Êzidiyan di karê çandina bûstana de fikreke gelek baş û ciwan heye û bi sedê sal e evî karî dikin û gelek jî bûye peydakirina pariyê jiyana wan a rojane. Bi me re bimînin. Karê me çend sal e Felahiye û bûstana çînin û pez wan xweyî dikin. Bûstana xeyar û behcan in, dara jî min bere çînin û em pêz jî li bere xweyî dikin û ev bûna teqrîben 18 sal min çînin. Berî me li Kurdistan çend piştî min hatîne vê dirê erdû wê me ya ji me re ji wir fêdetir e. Xwedê searêt wî şiyêt Kurdistana kî çêtir bûne li Kurdistan gelekî xelkê diçand. Li vê dirê weraz dikê min wew. Xarcî Iraqê nehatibana wê bihatiribana û ya ya me daxilî besî me bû. Ma xayar çandibûn û behcanê sor me çandibûn, jevec me çandibûn, behcanê dira jî me çandibûn û ji vê yanî ji vê biharê de em vî şixulî dikin. Saet şeşî sibehê min radibin heta duanzdeh min nêv de ne. Û saet sêyî esir jî tên heta heft wan e min nêv de ne û xayarê Serdeştê gelek diqencin û bûstanê Serdeştê hamet amet diqencin tiştê Serdeştê û dibijwînin û dipaqijin xel jê radiye jî û yanî tama a tiştê Serdeştê ne weka a tiştê diye jî tama xe van xayar e û xayarê dê di gunda wan e weka yeka zêde tama wan e xweş e û xelkê ji tiştê Serdeştê jî gelekî radiye. Kêmiya şekirî jê re divê a dî jî jê re divê. Yanî hêj kam bûstêne çîne ev teqrîben ev maylonake me kêmî jê re kiriye. Reb el-Ayn deh bo Reb Şamê Cuamêr îsal gunavî vî rabû bizi kirî min xwe re şandiye bi tawîsî melek carna teban guna dernayeqa. Pîvazin û xeyarin kê xwe sibeh hetayê verî tên hetayê verî Xwedê carna 50,000 ji min û xwe re tîn. Vî Xwedê min maylûneke kema wî bizro kiriya. Heta min wiha kiriya. Ma rastê xweş e. Piştî fermana sala 2004 bi serê vî xelkê de hatî, Herêma Kurdistanê bû rebî'a wan a duê li ber van cotyaran. Lê carek dî dizivirin ser cih û warên xwe li Şingalê û bostana çêdikin. Him erdê wan e û him tên bi werazî li ser vî erdî û dibêjin her çawa bê erdê me ye ji nêv xerîba xweştir e û tameka cîwaztir di berhemê wan de heye. Sema Bişar Var Media, Şingal. Di mahîk axiftin ya varê ye.